تەوی وەیەکی کۆنێزیکی 5 ساڵانە پەرلەمانە کوردستانی یاسایە مافێ بدەستخستنا زانیاریان لە هەرێما کوردستانی پەسەند کردە لێ ددەمان نەهادا حکوومەتە هەرێمی ئەو یاسا وەکو خۆ جیبجی نەکردە ددەمەکێدا کو دێ بەشێ پێنجەمی وە یاسایەدا کۆد ساڵا 2013دا دەرکەتیە ئاماژە بۆ یەکی هاتیەکردن پێویستە ئەنجومەنە وەزیران و ئالیین پەیوەندیداریان حکوومەتێ vê یاسایە جیبجی بکەن پشتی نزیکی 5 ساڵان بەسەر دەرچوونە وە یاسای ڕێگریش هەژمارێک میدیایان هەرێمێ تێکردن بتایبەت کەناڵە NRT و حکوومەت ڕیە نادێدێ ڕوومەلا شەڕێ دژی داعشێ و کار و چاڵەکیên سەرۆکاتیە هەرێمێ بکە دەڕۆژە 20 تشرینە یەکەمە ساڵا 2016 وەزارەتا پێشمەرگەش بەروەیەکێک و ئاخافتنên دوو mêvanan di bernameyeke zindiya NRT de beramber bi pêşmergeyan bi dilê wê nebû romalkirina operasyona kontrolkirina Mûsil ji hemû mihweran ve li ser NRT qedexe kir. Ev jî di demekê de ye ku heya niha rê bi tîma NRT nayê dan helkeftên fermiyên Herêma Kurdistanê jî romal bike. Dê heşt û nehê meha 11 sala 2016 de. Ji ber ku serokê hikûmetê di konferansa rêxistina gotara olî de bejdar bû romala çalakiyên serokê hikûmetê jî li NRT qedexe kiriye rê nihatdan keça nûçegihana NRT li hewlêrê wê konferansê romal bike. Herwiha roja 27 Novembera sala 2016 dema Konîçirvan Barzanî di rêwresma hefteya li hember derketina tundûtijiya li dijî jinan de lê hola Saad Abdullah behsa mafê jinan û rûbrûbûna tundûtijiya li dijî jinan dikir zêrevanî wî rê nedan keça nûçegihana NRT biçe romalê bike û herwiha binpêkarî li beramber wê encam dan. Ji aliyekî din ve di destpêka îsal de di dema hatina François Hollande serokê Fransayê bo herêmê herçende tîma NRT ji aliyê koşka Elîzê ve hatibû bangeheştkirin da ku wê serdanê romal bike lê rê bi tîma NRT nehat dan. Ji aliyekî din ve jî bilî yasaya mafê bi destxistina zanyariyan lê gorî xela çarem ya maddeya heftemiya yasaya rojnamegeriya Kurdî ku di sala 2017 da hatiye rojnamevan mafî wî heye di her kongrekê û çalakiyekê giştî de amade bibe lê hikûmetê bi eşkere ew yasa binpêkir û rê bi tîma NRT neda rûmala rûdawam bike. Tevî hemû wan binpêkariyan derheq NRT di 12 meha Şubat'a borî de ku heya niha dadgeha lêkolînê di gel tometbarên dosya şewtandina kenala NRT lêkolîn encam nedaye jî lejneyek ji dadwerên Slêmaniyê dosya şewtandina wê kenalê daxist di demekê de ku nav û navnîşanên encam derên şewtandina kenalê eşkere ne. Hemû astengiyên kul beramber NRT têne encam dan di demekê de ne ku encûmena wezîrên herêmê di peyamekê de ve helkefta 19 sala roja rojnamegeriya Kurdî belav kir bû ragihand. Piştgiriya maf û azadiya rojnamevana û mîdyakaran û azadiya nivîsandin û raderberînê û bexş û weşan û belavkirinê dikin. Ev dem Barzanî de peyamekê de tekez li ser piştivaniya mafê rojnamevanan kir û got ku pêwîst e rewşa rojnamegeriya Kurdî ji hemû aliyan ve ber bi pêşketinê ve pêngavan bavêje. Yusuf Mihemed serokê Parlemana Kurdistanê bi helkefta 19 sala roja rojnamegeriya Kurdî amaja bo yekê de ku roj bi roj li Herêma Kurdistanê hewla bertenkirina azadiya rojnamegeriyê têdan. Astengiyên li dijî NRT di demekê de ye jî ku hikûmeta herêmê deriya hikûmet û cihên fermî dê rûyê midyayên hizbî de vekiriye. Heya ku ji bo tomarkirina hinek bername û rûmalkirina hinek rêwresman helîkopter û kelûpelên saziyên hikûmetê jî dixine xizmeta wan. Ji bilî astenkirina rûmala NRT û bertenkirina azadiya rojnamegeriyê li herêmê di sala borî de çend rojnamevan li Herêma Kurdistanê hatin kuştin wekû rojnamevan Abdûsetir Tahir Şerîf û Soranê Mama Heme û Serdeşt Osman û Kewa Girmiyanî û Wîdad Hesên ku heya niha dosya hineka ji wan nehatiye yekalî kirin.